Guhdarên hêja qehwe û felsefe dest pê dike. Qehwa xwe bigirin û kerem kin sohbeta me. Merhaba guhdarên hêja, bi beşa ewliya qehwe û felsefeyê em li pêşberî we ne. Îro roja felsefeyê ya cîhanê ye, bi taybetî ji bo destpêka bernameyê me ev roj hilbijartibû. Bila pîroz be û bê felsefe nemînin. Merhaba guhdarên hêja, wek sezgîn jî got îro roja felsefeyê û bi taybetî ji bo destpêka weşanê me vê rojê hilbijart. Li me hemiya pîroz û bimbarek be, bê felsefe nemînin, di jiyana xwe de her tim cî bidin felsefeyê. Belê Murat, em dest bi mijara xwe bikin. Di qeyda danasînê de me gotibû em ê li ser felsefeyê sohbet bikin û li ser taybetmendiyên felsefeyê jî bisekinin. Murat berî ku em bikevin nav mijarê, ji ber ku niha em di qadeke dijîtal de ne vê qeydê dikin. Ez vê yekê pir merak dikim. Gelo qadên dijîtal û felsefe çi qas li hev tên? Ji ber ku me heta niha felsefe û mijarên felsefî di qadên matbû ango qadên nivîskî de wek pirtûk, kovar, gotarên akademîk û her wiha çalakiyên wek konferans, sempozyum, dersên zanîngehê û her wekî din de me didît. Loma merak dikim felsefe û qadên dijîtal li hev tên yan wê li hev bikin, nizanim fikra te çi ye? Sezgîn ev mesela felsefe û qadên dijîtal ne meseleyeke nû ye. Belê. Wek te got gava me ra dibe felsefe tim pirtûkên giran, gotarên me ra jî aciz dibe, an jî konferansên ku me ra tim di saeta xwe mêze dike ku ji bo me ra biqede û me ra jî xelas bibe tê bîra me ra. Lê ev mesela felsefe û qadên dijîtal ne meseleyeke nû ye. Bi taybetî di salên pêncî û di salên şêstan de bi belavbûna radyo û televizyonê bernameyên ser felsefeyê hatine amadekirin û tiştekî ecêb bi rasterast jaliyê filozofan hatine amadekirin. Yani filozofên di wê demê de dijîn, filozofên ku di lizangiya ders didin, li ser felsefeyê bername amadekirine û derketine radyoyê an jî televizyonê li ser felsefeyê xeber dane. Bernameyên derzî yan bernameyên taybet ji bo felsefeyê, yani ji ber ku tu zanî dibistanên vekirî di televizyon û radyoyê de demekî hev ne wek ders wek te got bernameyên taybet ser felsefeyê. Yani ji bo her beşekî mijarekê felsefeyê hilbijartine û xeberdanê xwe jî li gor wê mijarê amade kirine. Ez ji vana dixwazim qala du filozofên ku bername amade kirine bikim. Bohenskî wek filozofekî sed sala bîstan di sala 58 de yani 1958 de di radyoya Bavierayê de bernameyên li ser felsefeyê amade kiriye û derketiye di radyoyê de ser felsefeyê xeber daye. Ez ne şaşim 11 an 12 bername amade kiriye. Ew bernameyên ku di radyoyê de amade kiriye wek pirtûk hatiye çapkirin. Niha li ber destê me heye û pirtûkekî gelek baş e jî. Mînakeke din jî Karjaspers ku di sala 1960 niha de xatir ji me xwestiye. Ew jî hem di televizyonê de hem di radyoyê de bernameyên ser felsefeyê amade kiriye. Van xeberdanên her du filozofan dûre wek pirtûk hatine çapkirin û pirtûkên ser felsefeyê ji bo destpêka felsefeyê jî pirtûkî û çapkaniyê baş in. Di nav gotarê me de kesên bala wan bikişîne pirtûkên Bohenskî û Karjaspers dikarin bixwînin. Naxwe tiştê ku niha em dikin, yani ev xebata me jî ne li dijî xwezaya felsefeyê ye? Na, yani dawiya em qala felsefeyê dikin, lê çi qas podcast û felsefe çi qas li hev tê ew ê guhdarên me biryar bidin. Baş e. Naxwe Murat mijara me. Felsefe çi ye? Tu dikarî felsefeyê pênase bikî? Wek gava her pirs tê pirsîn dibêjin bi rastî ev pirseke pir xweş bû, ez te pîroz dikim. Bi rastî jî ev pirseke baş bû. Felsefe çi ye? Pirkim bû pirsam ya. Pirseke kin e lê kur e. Pirseke giran e û di nava xwe de felsefeyekê kur dihewîne. Çima felsefeyekê kur dihewîne? Felsefe rasterast pirsîn e, lê pirsîn e. Yani gava tu dibêjî felsefe çi ye? Tu rasterast felsefe dikî. Tu dest bi felsefeyê dikî. Lê em dîsa dikarin ser pênaseya felsefeyê hinek tiştan bêjin. Pirs û pênaseya li ser felsefeyê di dîroka felsefeyê de tim û tim zindî maye û bi nîqaşan tim qada xwe firehtir kiriye. Her filozof li gor nêrîna xwe, li gor fikr û ramanê xwe, li gor sîstema xwe ya felsefî, an jî li gor şert û mercên serdema tê de dijî pênaseyeke nû li felsefeyê bar kiriye û barê felsefeyê girantir kiriye. Ez dixwazim ji nav van
pênaseyên çend mînak bidin, pênaseyên filozofan yani filozof felsefê çawa dîtine û çawa pênase kirine. Ez dixwazim çend mînak bidim. Platon wek em dizanin filozofekî Yewnanî bi tinek çapkaniyê de wek Eflatun jî tênasîn. Platon û Eflatun heman kesin. Platon ji bo felsefeyê dibêje felsefe ew tiştek ku rihê mirov ji nav tariyê derdixe û ber bi ronahiyê vedibe. Yani gava guhdarê me godarî dikin dibên qeyes helbest dixwînin lê ne helbest e. Ya rasterast pênaseya Platon e. Di pirtûka dewlet têde bikartîne. Li gor taybetmendiyên felsefeyê viya dibêje. Dûr em têne ser Aristoteles ku ew jî şagirtê Platon e. Aristoteles ji bo felsefeyê dibêje felsefe zanîna sedemên yekemîn e. Ew sedemên yekemîn di ontolojiya Aristoteles de ciyekê giring digirin. Çi ne sedemên yekemîn? Sedemên ku meriv dikare pê jiyanê fehm bike. Çapkaniya jiyanê ne ew sedem. Aristoteles dibêje meriv bi felsefeyê van sedeman fehm dike. Gava em têne Sokrates ser Sokrates ku ew jî mamosteyê Platon e. Sokrates di pênaseya felsefeyê de qala nezanîbûnê dike. Qala giringiya nezanîbûnê dike û dibe felsefe ew tiştek ku meriv pê li nezanîbûna xwe haytê. Ku hevokeke Sokrates heye tim Instagramê de, Twitterê de tim belav dikin. Hevokeke navdar e. Dibêje ez tenê bi tiştekî dizanim, ew jî ez bi tiştekî nizanim. Yani camir ew qas mütevazî û dilniz ne, tim nezanîbûna xwe tîne ziman. Epikuros ew jî di filozofekî Yunanî dibêje ji bo felsefeyê dibêje felsefe pergaleke hevgirtî ye ku meriv pê digîje jiyaneke bextewar. Yani riya felsefeyê li vir hinek diguherîne û ji bo jiyaneke bextewar wek çapkaniyekî wek rêyekî nîşan dide. Îja sezgînem gava têne serdema navîn yani ji Yunanistanê em derdikevin û em têne serdema navîn Avrupayê em dibînin ku pênaseya felsefeyê jî diguhere. Çima pênaseya felsefeyê diguhere? Nêrîna filozofan diguhere. Yani wateya ku li felsefeyê bar dikin diguhere. Ew jî girêdayî şert û mercên wê demê ye. Şert û mercên serdemê gava diguherin, felsefê jî diguhere. Yani mijarên felsefeyê diguherin, lêpirsîna felsefeyê diguhere. Tiştên ku felsefe ji xwe re dike mijar diguherin. Gava em têne serdema navîn em dibînin ku xristiyanî li Ewropayê belav dide. Êdî xristiyanî ne wek dîneke biçûk, bi taybetî piştî fermana Milanoyê di sed sala çaran de tê bi girseyî êdî li Ewropayê xristiyanî belav dide û di dewleta Romayê de dibe dînê fermî. Hêzeke mezin dikeve destê wî. Di wê demê de gava mêze dikin felsefeya Ewropayê de rasterast mijar xristiyanî ye, dîn e. Loma Agustinus ku di wê demê de jiyaye filozofekî navdar e, ji bo felsefeyê dibêje felsefe naskirîna Xwedê ye. Yani felsefe ew zanist ku ew tiştek ku meriv pê Xwedê nazik e. Ji ber vîya em dikarin bêjin şert û mercên sedemê gava diguherin wek min serî de jî got mijara felsefeyê jî diguhere. Mînakeke din ez bidim di sed salê nav panzêlîn û hevdemîn de ku di dîroka felsefeyê de wek felsefe modern tê naskirin û tê binavkirin. Ji bo meriv fikr û ramanên wê demê fehm bike divê mera li bûyerên Rönesans û reformê mêze bike. Bê Rönesans û reform mera nikare fikrên wê demê fehm bike. Çünkü Rönesans û reform li ser felsefeyê, li ser fikrên felsefeyê bandoreke mezin kirine û felsefe jî li ser Rönesans û reformê bandoreke kiriye. Yani ne têkiliyekî yekaliye felsefe û bûyerên dîrokî. Sibe rojê de gava felsefeya sed sala 21 dê nivîsandin belkî jî mesela koronayê mêze ser mesela pandemiyê sekinin. Çünkü ew mesele wek tu jî zanî li ser jiyana me bandoreke mezin kir. Li ser nêriyên me li ser jiyanê, li ser sibe rojê têkiliyên me yên hevaltî, malbatî. Bi her havî tesîreke mezin ser me kir. Sibê du sibê gava dîroka felsefeya 21 sed sala 21 wê nivîsandin belkî jî qala koronayê bikin. Em devam bikin çend mînakên din jî bidim ovan pênaseyên filozofan bi dawî bikin. Thomas Hobbes ji bo felsefeyê dibêje felsefe fikrîna rast e û balê dikişîne ser têkiliya felsefe û fikrînê. Dîsa em vegerin ser Karl Jaspers di sed sala bîstan de jiyaye. Du pênaseyên balkêş ji bo felsefeyê dike. Ji bo felsefeyê dibêje felsefe fêrbûna mirinê ye. Felsefe bi felsefeyê mera mirinê nas dike. Di pênaseya dudiya de jî dibêje ku ji vê pênaseyê pir
hez dikim ez ê di bernameyê de ciyedinê jî bikarbînim. Ji bo felsefeyê dibêje felsefe bi rêveçûn e, yani rêwîtiyekê bêsekan e. Qet nasekine, felsefe tim di rê de ye û felsefe bi rêveçûnekê bêdawî ye. Em ê qala vîya jî bikin, em ê bêjin felsefe çima qet nasekine ma felsefe qet navet bile qet bêhna xwe nade, em ê li ser vîya jî bisekinin. Murat, têgeha felsefeyê bi kîjan zimanî yani wek mana wate mana wê çi ye? Sezgîn têgeha felsefeyê têgeheke Yûnanî ye, peyveke Yûnanî ye ji zimanê Yûnanî hatiye zimanê me. Me li ser meqala pênaseyên filozofyan kir, pênaseyên cuda kir. Lê gava em li ser têgeha felsefeyê bisekinin û em mêze bikin tê çi watê, ew rasterast wateyekî hevpar derkeve. Yani her filozof li gor xwe danasînekî, pênasînekî kiriye. Lê gava em li ser vê têgehê bisekinin, em ê fehm bikin ku felsefe çi ye, kêm zêde wê di hişê me de ew ê tiştekî çêbe. Pirseke din jî lê zêde bikin cara ewilî ev pey li ku hatî bikaranîn. Kî xwe diye? Yani di dîrokê de navê Pisagor derbas dide. Dibêjin cara ewilî Pisagor ev bikaraniye, rastberew nizam yani werdibêjin. Berî zayînê sed sala şeşemîn de yani ev dîrok jî ji ber ew ê li Yunanistanê tê rasterast tê demê destpêka felsefeyê. Ki Pisagor em ji matematîkê jî nas dikin. Xebatên wî yên geometriye li ser geometriyên tekinin. Li vir ez dixwazim ser Pisagor jî tiştekî bêjim. Di teorema Pisagor de tedî navê hipotenüsê derbas dibe. Di hinek ciyan de dibêjin ew di medya civakî de tedî carna hez dikin tişta romantîze bikin. Dibêjin hipotenüs navê xanûma Pisagor e. Ji bo navê xanûmayê bijî navê goşa herî dirêj hipotenüs danî tiştek wer tune. Navê xanûma wî Theano ye. Yani çavkaniyê de wer derbas dibe û heta dibêjin piştî mirina Pisagor jî îdareya dibistana Pisagor ketî destê Theano hem li wir ders daye hem jî wek îdareya dibistanê girtî destê xwe. Tabî li ser vîya ew jî çavkaniyekî pir baş destê me de tune ye. Lê navê xanûma Pisagor ne hipotenüs e. Pisagor cara ewlî wek min got Pisagor bikaranîtiye. Filosofya peyveke Yûnanî ye û peyveke hevedudanî ye. Ji peyvên filo û sofyayê pêktê. Ka mêzekin van peyvan tê çi watê yani çima hatine cemhe û filosofya derketiye ortê. Filo rasterast hezkirin e, hez e. Yani bi Yûnanî filo hezkirin e. Sofya nas tê bime. Yani peyva Sofyayê bime nas tê wek paytexta Bulgaristanê Sofya wek nav jî hîn tê bikaranîn. Navê keçan tê bikaranîn. An jî Ayasofya heye wek tiştekî nas bime. Niha Tirkiyeyê li bajarê Stenbolê cih digire. Ji dema Yunanan maye ew jî ji dema Bizansê loma navê Yûnanî ye. Sofya zanîn e, zanatî ye. Yani peyva Ayasofyayê gavan li wateyê mêze bikin aya bi Yûnanî pîroz e. Ayasofya tê wateya zanîna ilahî, zanîna pîroz. Îja gavan em vegerin ser filosofyayê wateya filo û Sofyayê gavan tînin ber he wateya felsefê jî derkeve ortê ku wateyekî xweş e jî boy min. Wateya filosofyayê ev e hezkirina zanînê, hezkirina zanatîyê. Wateya felsefeyê filosofyayê ev e. Çi ye yani hezkirina zanatî, hezkirina zanînê çi ye ew qas bi hezaran salan e dome devam dike. Meriv ji çi hez bike mera dûî dimeşe, mera dide dûî. Felsefê jî ji zanînê hez dike, ji zanatiyê hez dike. Loma tim li dû zanînê diçe, ji bo xwe bigîne zanînê dimeşe, dirêve diçe. Loma min got ez ê dîsa vegerim ser pênaseya Qarjaspers. Loma felsefe dibêje felsefe bi rêveçûn e. Yani ev dibêje tim di rê de ye, bêsekan di nav rêwîtiyekî de, ew rêwîtî jî rêwîtiya zanînê ye. Piştî pênaseyan em hinekî ji behsa taybetmendiyên felsefeyê bikin Murat. Çi taybetmendiyên wê hene? Sezgîn taybetmendiyên felsefeyê pir in. Em di rojan em ser xeber bidin naqede. Lê kurtasî dirêj e yani ne bikinin taybetmendiyê felsefeyê. Li ser çend taybetmendî wê girîng ez dixwazim bisekinin. Felsefe qadeke serbixwe ye û ku li ser fikr û ramanan ava kiriye. Yani bingeha felsefeyê fikr û ramanên mirovan e. Ancî em dikarin bêjin felsefe eger pênaseyekî hevpar ji me re lazim be, em dikarin bêjin felsefe ew disiplîn e ku di encama fikrîna mirov de derdikeve ortê. Mirov ser çi difikire di felsefeyê de?
li ser xwe difikire, li ser jiyanê difikire, li ser civakê, li ser gerdûnê, li ser mirinê difikire, felsefe bi vîya wî derdikeve ortê. Fikr û raman yanî çalakiya fikirînê felsefe bi xwe ye. Meriv bê lêpirsîn, bê fikr û raman nikare felsefeyê pênase bike. Di pêvajoya fikirînê de meriv têgehan bikartîne, birêya têgehan jî digîje encamên nû û digîje têgehên nû. Ev têgeh jî bi xwe re pirs û têgehên nû tînin û ev pêvajo bê sekan tim û tim wer didome. Loma ez ê dîsa vegerim ser pênaseya Karl-Jaspers ku ez vê pênaseyê pir hez dikim loma tim meselê digerînin tînim ser wê. Loma Karl-Jaspers dibêje felsefe tim dirê de ye. Yani ji ber ku ev pêvajoya fikirînê tim didome qet nasekine, dibe felsefe tim rêwîtiyeke dirê de ye û rêwîtiyeke bêsekan e. Loma em dikarin bêjin armanca felsefeyê pêvajoya fikirînê ye û dewamiya vê pêvajoyê ye. Yani berdewamiya vê pêvajoyê ye. Ev pêvajo bi çi dest pê dike? Bi pirsê dest pê dike. Felsefe ji xwe bi pirsê derdikeve ortê. Çapkaniya felsefê pirs û lêpirsîn e. Pirsên li ser jiyanê, li ser gerdûnê, li ser zanînê, li ser dînê, li ser hunerê, li ser siyasetê, an jî li ser evînê. Yani qada felsefê em dikarin firehtir bikin. Li ser matematîkê, li ser zanistê, li ser hemû qadên jiyanê felsefe tiştan dipirse û fikr û ramanê xwe ava dike. Yani bersivandin ew tiştekî din e lê a girîng pirse. Lêpirsîne. Yani di felsefê de helbet bersiv jî girîngin ji bo nîqaşên nû derkevin, ji bo em xwe bigîjin têgehên nû bersiv jî girîngin. Lê di felsefê de gava em pirs û bersivê berhev qîmeta pirsan ji bersiva zêde. Di navendê de pirse ye esas. Belê, di navendê de pirse ye. Çimkî tiştê ku felsefê dide dest pê kirin, pirs bi xwe ye. û wek me got mijara felsefeyê jiyan bi xwe ye. Yani felsefe qadeke berfireh ye, helbet felsefe di cî de nasekine. Yani li ser mijarên sabît nasekine, li ser tenê li ser çend mijaran nasekine. Bi pêşketin û guherîna jiyanê re qada felsefeyê jî xwe nû dike, xwe diguherîne û berfirehtir dibe. Mijarên nû, têgehên nû, pirsên nû dikevin nav felsefeyê. Wek mînak niha em qala hişê çêkirî dikin. Yani artificial intelligence. Ev jî mijara felsefeyê ye. Felsefe li ser vê têgehê jî disekine û li ser vê mijarê jî ji bo fehm bike artificial intelligence hişê çêkirî çi ye, pirsan dipirse. Yani wek mînak dibe gelo makîneyek dikare bi aqilane tev bigere. Makîneyek dikare bi tenaserê xwe tiştek biafirîne. An jî gelo hişê însanan û hişê makîneyan wek hevin. Tu çi difikirî? Wek hevin anna? Yani bi min ne wek hevin, belkî em ê di bernameyên pêş de, di beşên pêş de em ê ser nîqaşekê bikin. Yani tu dîsa barê giran didî ser min. Loma dîsan eger em vegerin ser pênaseya Jaspers, dibe felsefe qet nasekine, tim xwe guherîne, tim xwe nû dike. Murat, gelek caran peyva filozofê bilêvkir. Çi ye filozof? An kî ne filozof? Kî dikare bibin filozof? Herkes dikare bibe filozof. Yani herkes ego dipirse, ego di navendê de pirse, herkes ego dipirse dikare bibe filozof. Herkesin ku tişta dipirsin nikarin bibin filozof. Filozof kî ne? Filozof bi kurtasî kesên ku bi felsefeyê re mijûl dibin, em ji wan re dibêjin filozof. Ew jî peyveke Yûnanî ye. Kesên ji felsefeyê hez dikin, kesên bi felsefeyê re alaqedar dibin, em ji wan re dibêjin filozof. Lê li vir lêyekî dirêj ez bêjim, lê herkesê ku bi felsefeyê re mijûl dibe, an jî li ser felsefeyê dixwîne, ji felsefeyê hez dike, em nikarin ji wan re bêjin filozof. Yani çêkirina vê bernameyê me nake filozof. Na, yani belkî em mezin bin em jî bin filozof, gava mezin bin em bin filozof. Filozof taybetmendiyekî wî giran heye, yani barekî giran li pişta filozofla heye. Filozof têgehên nû diafirînin, fikr û ramanên nû diafirînin. Yani herkesin ku ser felsefeyê dixwînin loma nikarin bibin filozof. Sistemên nû diafirînin, sistemê ramanan di felsefeyê de ciyekê girîng digire. Sistemên nû diafirînin loma herkesê ku li zangehê perwerdehiya felsefeyê dîtiye, an jî pirtûkên felsefeyê dixwînin, em nikarin ji wan re bêjin filozof. Filozof nêrînên xwe li ser bingeheke xurt ava dikin. Ew bingeh jî
ji fikr û ramanan pêkte. Bingeha nêrînên filozofan, bingeha fikrên wan çi qas xurt ve fikr û nêrînên wan jî ew qas mayînde dibin sezgîn. Yani em qala Platon dikin, qala Aristoteles, qala Sokrates dikin. Çend hezar sal derbas bûne, em hîn jî qala fikr û ramanên wan dikin. Çima? Sîstema wan pir xurt bû. Fikr û ramanên ku pê sîstem ava kiribûn, saxlem bû, loma gîştine roja me, loma em hîn jî qala wan dikin. Te dît nav xelkê de ji bo kesên zana, zîrek dibêjin filan kes wek filozofa ye. Yani ma her kesê zana jî dibin wek gedê xelkê wek pîlotan ne? Pilot. Ne filozof? Ma her kesê zîrek, zana yan jîhatî dibin filozof? Ya dibir de belkî em qala ew ê bikin ji bo pirsa te kesên zîrek û zana û ji xwendinê hes dikin. Dibir de belkî em dikarin sînorekî di nav zana û filozof de deynin. Zana û filozof ne yekin? Yani helbet filozof jî tişta dizanin. Filozof her tişta Sokrates bêje ez bi tiştekî nizanim jî. Ew jî têra xwe tişta dizanin. Lê zana û filozof ne yekin? Çima ne yekin? Zana jî mervê başin tişta dizanin. Lê dibir de li gor taybetmendiya felsefeyê divê em sînorekê di navan de bixêzin û wan ji hev cuda bikin. Filozof ne zana ne, zana jî ne filozofin. Ew di Yunanî de jî ew peyv ji hev diguhere. Mesela filozof cuda ye, sophos cuda ye. Sophos ji zana re dibêjin. Ev peyv jî ji hev cuda ye. Loma filozof û zana ne yekin? Zana kesên ku xwediyê zanînê ne. Yani ew kesê ku dibêje ez zanim, em jî re dibêjin zana. Lê filozof tiştek wer nabêje. Filozof dibêje ez nizanim. Yani loma em nikarin bêjin zana û filozof ne yekin? Yek dibêje ez zanim, yek dibêje ez nizanim. Filozof dibêje ez nizanim, loma li du zanînê ye. Yani gava te dî me li ser têgeha felsefeyê em sekinî me got hezkirina zanînê loma li du zanînê diçe. Filozof dibêje ez nizanim. Loma ji bo xwe bigîne zanînê di rêya felsefeyê de diçe. Çimkî gava bêje ez zanim, êdî mesele diqede. Kesek gava ser tiştek bêje ez zanim, êdî nehewce bixwîne, bifikire. Yani ew mesele ji bo wî qediya ye. Loma filozof û zana ne yekin? Ne yekin? Loma filozof tim li nezanîbûna xwe xwedî derdikevin û xwe wek zana qebûl nakin. Yani dîsa me qala Sokrates bikim, Sokrates filozofeke mezûn û navdar e, dibêje ez tenê tiştekî zanim, ew jî bi tiştekî nizanim. Xwezî di dema me de jî mirov hinek li nezanîbûna xwe aybên û nezanîbûna xwe qebûl bikin, em dibir de mesajên sosyal jî bikin. Murat, heta niha te felsefe pênase kir, te got felsefe ev e li gor filan filozofî felsefe ev e werhasıl Hêvî dikim ku asla tam kirin. Lê felsefe çi ne? Felsefe çi ne? Me got felsefe lêpirsî ne, fikirî ne, rexne ye. Lê felsefe ne zanist e. Yani ne beşeke ji zanistên pozîtîf e. Gava te got felsefe çi ne? Serî de ew hat. Ew tê bîra min. Zanistên pozîtîf lêkolîn û zanînên xwe li ser metoda zanistî ava kirine. Yani hemû xebatên zanistî li gor vê metodê dimeşin û xwe digihînin encameke teqes. Encamên zanistî loma bi îstatîstîkan, bi hejmaran tên îfade kirin. Wek mînak gava em bêjin av di sed dereceyan de dikeve, ev agahiyeke zanistî ye. û zanistek pozîtîf e. Yani meriv dikare viya li ciyekî biceribîne û ka bi em bibînin av di sed derece de dikele an nakele. Meriv dikare viya îspat bike. Lê di felsefê de tiştek wertûne ye. Felsefe loma ne zanist e û fikrên ku di felsefê de tên îfade kirin ne fikrên teqezin. Yani Sokrates gava dibêje wek mînak em bêjin li ser zanînê, dibê çapkaniya zanînê aqil e Sokrates. Di felsefê de ew mesele naqedîne. Yani nabêjin way Sokrates wergotî bersiveke teqez daye û mesele qediya ye. Safî bûye qediya ye. Ji Sokrates dû piştî Sokrates çend hezar sal şûnde John Locke derdikeve. Dibê na çapkaniya zanînê ne aqil e, dibê azmûne tecrübe ye. Dûre Kant derdikeve dibê ne aqil e ne jî azmûn tecrübe ye. Hem aqil e hem tecrübe ye. Loma em nikarin bêjin felsefe zanistekî ye, beşekî ji zanistê ye. Felsefe qadeke serbixwe ye. Ji xwe hinek taybetmendiyên di nav felsefe û zanistê de hene. Lê ew cudahiya ku herî xurt ev mesela teqezbûnê ye. Encamên zanistê teqezin, encamên felsefeyê ne teqezin. Yani li gor filozof
filozofan diguherin, li gor nêrînên filozofan diguherin, o fikrên cuda derkevin ortaya. Murat bi rastî ji agahiyên balkêş û xweş bûn te hinekî behs kir. Lê min dixwaz ez hinekî vekim bê felsefe li ku derê li kîjan erdnîgariyê de derket. Lê qehwa me qediya. Belê qehwa me qediya. Em dixwazim em li vir bihêlin heta bernameyek din. Belê sezgîne û mijar bira bimîne bernameyekê dinê wek te got qehwa me jî qediya û em guhdarên xwe jî pir aciz nekin. Heta bernameyekê din em ji wan xatir bixwazin. Belê guhdarên hêja heta bernameyeke din bimînin di xweşiyê de. Guhdarên hêja niha em ê xatir ji we bixwazin, heta bernameyekê din bimînin di xweşiyê de bê qehwe û felsefe nemînin. Bi xatirê we. Xatirê we. Qehwe û felsefe.